Dem baş, em careke din ji Tiflîsê li gel we ne. Me berê de, raportên berê de ji gelek şêwekar anîbûn li ser ekranê. Tiflîs bajarekî hunerê ye û Kurdên Tiflîsê, Kurdên Êzdî bi giranî li vê derê dijîn. Bi giştî mirov dikare bêje hemû hunermend in. Em niha li mala şêwekareke jin Manana Mendikî ne. Manana xanim bi xêr hatî, nizanim em bi xêr hatî yan tu bi xêr hatî? Xêr hatî. Ser sera ser çav. Ser. Erê ev şikilên ciwan ku hûn dibînin li pişt me hemû destê karê Manana xanimê ne. Manana xanim tu ji kengê ve şikilê dikişînî, tabloyan dikişînî? Ez zar bûm dikişand. Îja her gava sa dikişand. Paşê hîm de bûm akademî û wexta jî dikişînim. Yani akademî hunerê te kir. Erê, erê. Wexta jî dikişînim û wisa dikişînim. Çend sal e teqrîben mesela? Ez hîm de bûm çend sal e. Yani çend sal e ku tu akademî temam kiriye û dest pê şikandî? Ez êdî çiqas êdî 20 sal e min çaw. 20 sal e? Erê, 20, 25 sal e ez çaw. Lê gorî 20 sal e tabloyên te kêm in. Diyar e demeke dirêj nekişandiye ne? Erê. Çima zarê te hebûn? Zarê min hebûn, erê evana kengê êdî mezin bûn, paşê min êdî hêdî hêdî xwe re dikişînim. Zehmet e ku jin hem zar mezin bike hem jî wênekêşiyê bike yanî yan jî kar bike profesyonal. No ez çetin erê hê çetin bû lê paşê kengê êdî zar mezin bûn ez hêdî hêdî xwe re dikişînim. Erê ez divînim xwe re. Tiştekî di dibînî? Erê, erê dibînim xwe re. Mesela zêdetir çi bi xweşe te tê? Ez dikişînim kucê me. Kucê we. Erê, ez ku derê dimînim. Hinekî pêş te were, hinekî pêş te were. Ah. Ka were, a, a, eva çi ye? Te kişandiye. Eva kanyon e, em kengê çûn vê derê kanyonê. Min dît paşê hat me mal de û dikişand. Yanê tu ber nesekiniye? Na, ez ber nesekinîme. Min dît û paşê wisa kişand. Yani bi rastî jî gelek ecêb e av bi vî cureyê were kişandin gelekî seyr e destê te sax bê. Eva çi ye? Eva kuçeyê we ye. Eva jî kuçê me ye. Erê kengî ez diçim û dinêrem ça bedev e ev kuçe paşê tê me mal û dikişînim. Dîsa jî tu li ber derneketiye derve li ber nesekiniye hema ji ber xwe. Ez ber nesekinîme ez diçim dirênim tê me mal û paşê dikişînim. Wisa ne zehmet e çetin nîne? Min re çetin nîne na. Serê min de ne her gav. Ez erê her tişt serê min de. Baş e. Dîsa li wê derê Eva jî erê natürmort, hinar, hinar erê kengê serî stolê bû. Min dît ça bedev e. Diçim têm dinêrim ça bedev e eva hinar û min hilda û xwe re kişand. Erê çay jî erê çay jî esa jî çay. Mirov dikare bêje fîncan yê malê te ye. Erê yê malê me ye. Te çawa kişand? Ev ji berde mirebbe jî heye. Erê, em çay dixwarin û kengê serî stolê mabû ev çay êdî ez diçim dinêrim û kişand. Kişandî. Niha min got ku ev kar ji bo te yê karekî profesyonalî ye. Lê tu karê xwe wekî te got te nafiroşî. Çima? Ez nafiroşim lema ez dixwazim çêkim. Hinekî Bir de were û berê xwe de kamerayê erê. Mekşî. Ez naxwazim bifiroşim evê xwe lema ez dixwazim herim ev şiklê xwe erê pêşengê xwe bivime Kurdistanê lema pêşangê min bû Sîsîlî, Batûmê, Kaxêtî timam Gurcistanê bû. Îja ez ê eva timam bivim Kurdistanê û vê derê jî lîşa timam akim. Înşallah ez bêjim rêve be tu careke din Serdanê Kurdistanê bike lê aniha li ber destê te kîjan tablo heye tu li ser çi kar dikî? No em dixebitin tev mêrê xwe û kar dikin û lê şikilê xwe ez nafiroşim. Ne, min fehm kir. Min got niha tablo kîjan tabloyê tu dikişînî? Destê te de kîjan şixul heye? Ay eva. Eva jî kuçê me ye. Zev bedev e kengê tu diçî pê vî kuçê û vê derê ev çiya çiya Tiflîsê erê. Rastî Tiflîs, Tiflîs ji xwe tebîeta xwe pir xweş e. Tiflîs seva min zaf xweş e. Ez zaf hez dikim ku derê ez dimînim û ez zaf şa me. Erê şa me wekî ez vira dimînim Tiflîsê û kuçê min zaf bedew in. Rastî jî şikilê te jî gelek bedew derdikeve û Tiflîs li ber bintarê çiyayê ye. Kuçeyê kolanê Manana Xanim. Pir xweş derketiye. Niha tu van wêneyên xwe tenê mala xwe de dihêlî yan çi dikî di pêşangehê de bi cih dikî? Yek pêşange min Batûmê ye axda û ez ev kengê bê erê paşê ez çêkim profesyonel yê xwe. Yê xwe. Erê. Weke din tabloyeke te li Îtalyayê ye? Erê, ê Sîsîliyê bû. Erê, Sîsîliyê jî bû. Ayava kanyon bû Sîsîliyê, erê. Îca paşê em ê binêrin ku derê be dîsa. Şêwekarên Kurd dibêjin Manana Mendikê herî zêde herî xweşik şûşeyê dikişîne û avê dikişîne. Çima tu van her du tişta hilbijartiye bo xwe? Nizanim ay min re zaf bedev e. Erê û dikişînim. Baş e li Gurcistanê gelek Kurdên şêwekar jî hene. Kê nasê te bi kê re hebû berê û niha bi kê re hene û hûn çawa hevdu temam dikin? Nasê min Bese Cafarova, Anton Mîrzoyev, Temûrê Kûliyanî zaf ez erê zaf mêrikekî nû baş e. Lamara Mîrangî, Çêlder Gûşî, Andro erê zaf hene kê çêdike û. Erê em ji te re serkeftinê dixwazin. Belê Manana Mendikê şêwekara jin li Tiflîsê diafirîne û her diçe mezintir dibe bi tabloyên xwe û plan dike ku rojekê tabloyên xwe bîne li Kurdistanê jê pêşengehekî veke.